Hikûmeta Tirkiyê hêviya serkeftinê ji bo Mesrûr Barzanî di kabîneya nû û pêşxistina peywendiyên aborî û bazirganî digel Herêma Kurdistanê dixwaze. Îro Şêwirmendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwazî li Sedat Onal, Cêgirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê û şandeke pê re kir. Di wê dîdarê de dawî pêşhatên navçeyê û peywendiyên dualî û hewl û pêngavên kabîneya nû a Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pirsên hevbeş hatine gotûbêjkirin. Mesrûr Barzanî xwest Herêma Kurdistanê di pêşxistina peywendiyên di nêvbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê di hemû biwaran de tekez kir bi şêweyekî ku berjewendiya her du aliyan de be û xizmeta aştî û aramiyê bike. Ji aliyê xwe jî ve Cêgirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê hêviya serkeftinê ji bo Mesrûr Barzanî di serokatîkirina kabîneya nû Hikûmeta Herêma Kurdistanê de xwest û xwesteka welatê xwe di pêşxistina peywendiyên aborî û bazirganî digel Herêma Kurdistanê weke cîranekî û dergehekî ji navçeyên din yên Iraqê re anî ziman. Rasa gotûbêj derbarê pêşhatên navçeyê û rewşa asayîşa navçeyên sinûrî û rola kompaniyên Tirkiyê li Herêma Kurdistanê tewerekê din yê wê civînê bû.